Qib. Ya. Zîlana. Ez Merwa me, Mudîra Merkezê Nehnu el-Emal ê Zarokê Ziraet el-Qewqaa. Ev meşrû bi tiriya ji sal û nîvekê de min vekiriye. Fikra vî meşrûî cara berî ji me hinek aîletê van zarokan nasid kirin fe gelek zehmetî dîtin li çûn û hatina rê de. Her wisa xisar û mesref jî gelek lê dikirin û bi nefs el-weqt digotin hemû xem nîne bes gelek li xwe jî derket gelekê muxtelif. Dela, yek. Du. Sê. Heta niha li ba ma ma 14 zarokê Ziraet el-Qewqaa ê Şingalê me sicilandîne. Teb'an dewama ma isbu'ê du roja em tênê tê. Roja duşemê, roja çarşemê iş saet 9 heta saet 11 12 em tedrîbata dine ber van zaroka her yekê û wextê wî î başqe ye. Telîma ke min dine van zaroka wextê têne emelîkirin piştî bermecasisiyê et mihtacî tedrîbatan e. Ew tedrîbat wê li merakiza bin. Enwaê me tedrîbata çî ne? Mexaric el hurûfê wan çawa em derînin? Her sê herfêt esasî em çawa bidine wan? Û bi nefs el weqt çawa îstîcaba wan hebê li muethiratêt xaricî çawa heka yekî banî wan kir deng bikin? Teban merkezê me ne bi tenê êd ziraet el qewqaa bi xwe digirê. Merkezê me Me qismek heye ê te'xîr bi nutq. Ev zarokê ke ji bîdayê de meselen ne diger û ne dilal bes napeyîv. Ev zarokê têne ba me ev ê ziraet el qewqaa heke Kiçkanî hatine emelîkirin û piştî bermeca sêpa me berî niha got hatine tedrîbkirin îhtîmala li emrê heft salî de biçine medresê. Wisa ji telîmê xelas dibin. Bes ema bi nisbeta vanê mengolî gelek gelek weqt jê re divê. Bi nisbeta vanê tewehud ser hala zarok dimînê. Ez û çarî dil vê derê ne. Fi'liyen ez û muwedifekê xwe dî dewamê dikin. Lê yan weke yeke bijê min ew imkaniye nîne ez hev çend muwedifa li ba xwe bişuxulînim. Gelek cara ji ser me dibête xebsa, gelek cara hinek eqsam gelekê zêde dibin. Fa li wan roja de ez mecbûr im te li ba musaedê ji wan bikim. Bes wekû do ez û muwedifê xwe ev tenê li vê derê. Hemû darîn. Kî ji we ye xwendê?